Xewa cemaeta me li ber xênî hatin. Ev e şerê 21ê çare li gundê Sehl el Malih. Piştî dîvçûneka berdewama pêşmergey, sed sedê bû diyar bûye ke xelkê gundî bûyne eger ke jimareka pêşmerge di nava wê gundî de şehîd bûne. Lê li başûrê Sehl el Malih bi sê kîlometra gundê Beşare beriya çend rojan 19 guman lêkirî tê de hatbûne dîtin ku têkelî digel çekdarên DAIŞ hebûye. Ev heciyê gundî yê ku bi gotina xwe sozê dete pêşmergey çi arîşe di gundê wana da rûy neden. Belê pêşmerge zorbeya cara hewlên daxilbûna DAIŞ bûna va vî gundî da ji nav birîne. قلنا لهم هذول ناس خوارج. Me got xelkê ku DAIŞ ji ayînê Îslamê der çûyne, di nav me de tawanbar in. Xelkê dikujin û ser jê dikin. Ev e rastiya wan e. Spas bi Xwedê eger maban û pêşmerge nehatban, biryar da biryara wan bît. طبعا هم اللي يبيدون القرى. Li Sinûrê Keskê ta ku digihîte binarê Çiyayê Şingalê, rêzegundên Kurd û Ereban e. Nêzî 5000 xêzanên Ereba jî li ser hal û malê xwe mayne. Hemî jî yê li bin kontrol û parastina hêzên pêşmergeyî. جو البيشمركة لليوم. Wî demê pêşmerge hatî û heta nûke em harîkarên gel pêşmergeyî. Sebaret gundê Sehl el Malih heftê xêzanên Tirkoman tê de aware bûbûn. Tirkomanan zorbeya wan dest gel DAIŞ'e bîn. Ew kesên bi awereyê hatin gundê Sehl el Malih da eger bû, bo ew bûyera Sehl el Malih da rûy dayî. هو اللي سهلت مهمة داعش دخولها على سهل المالح. Pêşmerge hemî hewla det keserederiyeka wekû xelkê Başûrê Kurdistanê digel xelkê van gundê Ereb biket. Lê hin buara da jî hêşta dû dilin. Çunkî serbûrên gundên pêşwan li ber çavan e. Tahammula me gelo zor baş e. Dî biryara cenabê serokî her gundekê harîkar bî gel pêşmergeyê û xeletî gel pêşmergeyê neke tahammuleka baş em gel dikin. Wekî Kurdê Başûrê Kurdistanê em tahammulê gel dikin. Xelkê van gundên Ereb bê jiyaneka xweş û aram dijîn. Keb gumana pêşmergey renge peywendî jî hebin digel çekdarên DAIŞ. Pêşmerge li dîv peyam û gotara Serokê Herêma Kurdistanê serederiyê digel wan gundê Ereb diket ke ew ê dikevine wan deverê pêşmergey kontrol kirî. Her gundekê ke harîkariya çekdarên DAIŞ kirbît. Wekû çekdarekê DAIŞ serederî digel xelkê gundî hatiye kirin. Ke ew gundê harîkar jî digel pêşmerge, gund yê avedan ew jiyan jî tê de ya normal e. Karwan Elî Rûdaw, gundê Beşariyê li Sinûrê Nahya Eyaziyê.